Diçim Bruksel, Hisên Omer şîrovekarê siyasî li gel min e, ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê û HSD jî dişopîne. Kek Hisên bi xêr hatî, dema te xweş be. Spas, nêv xêrê de be. HSD yanî pirsa ku her kes dixwaze bersiva wê bizanibe bi rastî. Wê çekên xwe radestî artêşa Sûriyê bike yan na? Na. Teslîm nake? Kurt kurmancî na. Teslîm nake, na. Teslîm nake. HSD ji ber gava teslîm bike, HSD her tiştê xwe winda dike. Yanî statuwa xwe winda dike, temsîlbûna xwe ji bo miletên herêmê winda dike, nasnameya xwe winda dike, keda ku ev çendê sala ye hatî kirin li himber terorê wê winda bike. Ji bo yekê HSD ne mumkin e çekê xwe dane. Baş e. Çekên xwe daneyne HSD. Wê bi çi rengî di nava artêşa Sûriyê de cî bigire? Yanî edî îhtîmalek yanî tê çaverêkirin ku heta dawiya vê salê edî HSD bibe beşek ji artêşa Sûriyê, bibe beşek ji wezareta navxwe, bibe beşek ji sîstema berevaniya Sûriyê. Mekanîzm çi ye Kak Husên? Niha çend corê cor tişt têne gotin. Yanî bi rastî pîlan pîlan ji bo HSDê pir têne danîn. HSD pîlana wê eşkere ye ku bimîne wek rêxistinekî, wek laşekî bi serê xwe girêdayî bê bi bi Wizara Dîfaa Sûrî ve wek çawa pêşmergên Kurdistana Azad niho hene ew jî dixwazê bi wî rengî hebê. Ev HSD nêrîna wê ye. Nêrîna Tirka heye dibêje divê HSD çekê xwe ji binî danê. Nêrîna hikûmeta Şamê heye ya demikî ew dibêje divê HSD em guftogo bikin lê yeko yeko heger tevlî bibin wê baştir bê ji me re lê vê dema dawiyê niho ber hinek tişta hatine dibêje Yanî bila serokatî destê me de bî, erê serokatiyê yanî fermandarên HSDê hinek ji wayê bimînin, lê fermandarê ku em jî wa rêkin li ser HSDê cih bigirin divê ji me bin hinek ji wa jî, nizanim nê vê de jî gelek. Lê pîlana herî giring yan jî proja herî giring ya Bîntagon e. Niho gor yanî bihîstina min jê re Pentagon pîlanekî wek ya Pêşmergê Kurdistana Azad niho ji bo HSD danê û vê pîlanê bi hikûmeta Colanî re danûstandinekî germ dike niha tê de ye. Ji xwe wek hûn dizanin General Mazlûm bi Generalê Emrîkî û Tom Barak re çû Şamê rûnişt guftogo kirin. Piştî wê jî Komîtekî leşkerî bi serokatiya General Sîpan Hemo çû dîsa danûstandin kirin lê hîn tiştekî zêde zelal nehatiye xuyakirin. Tişta herî ji ber ku destwerdana Tirka heta niho nahêle tiştek herê serî. Ez bar dikim belkî gelek. Wê demê ev çek kek Hisên yanî Tirk wê rê bidin ku ev çek di destê Hesedê û şervana de bimînin? Ku Amerîka bêje erê wê Tirk rê bidin. Tirk nikarin. Amerîka wê bêje erê yanî Amerîk bi dilê Amerîkayê ku ew çek di destê Kurdan de yan jî destê HSD'ê de bimînî. Aha. Belê ji bo yekê rê nadê rê nadê û heta niho jî xuyayiye rê nadê Tirka ez bar dikim yanî dema Trumpa yekê û dema Trumpa doyê gelkî ji hevdû cida ye aliyên nêrînê Rojava ji ber tê bîra her kesê temaşevanên hêja dema yekê ya Trump 2019ê serê Kaniyê û Girê Spî teslîmî Tirka kir û poşman bî piştî wê ji ber ku gelek reaksiyon di hundir kongres de di hundir hikûmeta wî de çêbîn geleka xwe ji hikûmetê vekişand vê carê ez bar nakim Trump rê bidê Tirk niho dixwazin ew jî bibin xwedî xwedî bandor di hundir HSD'ê de yan jî bi HSD'ê re têkiliyê Tirka jî hene, danûstandin di neqeba wa HSD'ê de hene lê hinekî ewa xwe giran dikin vê demê bi taybet jî Hakan Fîdan lê di aliyê dî de ez bawer dikim niho danûstandinek heye wê bikin hinek encama. Tirkiye mecbûr e Amerîka çi dixwaze ji bo Sûrî Eger hinek berjewendiyê wên werin parastin. Wê bike, Tirkiye mecbûr e bike. Rewşa Tirkiye jî gelkî aloz bûye, bi taybet jî piştî hilbijartinê li Qubrusê çêbî, yanî miro dikarê bêje çengekê Tirka şikest niho. Êdî nema dikarê wek berê her tiştê xwe ferz bike ser herêmê. Ji xwe niho Îsraîl jî wek xuya dike ala xwe hildaye. Êdî nema ji Tirka re qebûl dike. Yanî va demê taliyê ew tewanbariya wê ku piştgiriya Hizbullah dike yan çeka dide Hizbullah ev meselê wê gelkî guro germ bike û Rojava di vî alî de Kurdistan bi tevayî miletê Kurd wê feydê ji vê meselê bibîne ez bawer dikim. Îhtîmal heye meselen çûna leşkerên roj tê gotûbêj kirin. Wê rojê berpirsekî ENKS'ê li Şamê digot dema pêş de edî ew ê were ser masê were gotûbêj kirin. Yanî wê rêj bû leşkerên roj, pêşmergên roj were vekirin ku derbasî Rojava bibin. Yanî wê Amerîkî, Tirk, hikûmeta Sûriyê, Hesedê wê qebûl bikin? Niha pêşmergê roj tu îşê Amerîkî û hikûmeta Sûrî pê tune ye. Xortên xort û qîzên Kurdên Rojava ne. Ji heqê wa ye bi rastî heger bixwazin werin parastina vê herêmê bikin ji heqê wa ye. Lê tiştek jî heye ev pêşmerge girêdayî ne bi serokatiya pêşmergên Kurdistana Azad ve. Ew divê qerarê bistînê. Niho berpirsyarên ENKSê tî îşê wa eşkere yanî mirov bêjê lo tiştekî wa û pêşmergê roj pevre tune. Mesele girêdayî di navbera Hesedê û Pêşmergên Kurdistana Azad de têkiliyê di navbera wa de heger bikin encamekî ez bawer dikim pêşmergê roj dikarin wek laşekî ew jî werin cihê xwe di parastina Rojavayê Kurdistanê de bigirin wê ti problem nebê. Ji ber ku madem problemê polîtîkî niho di navbera her du aliyan de ENKS'ê û em bêjin Xweseriya Demokratîk yan PYD'ê de niho bêje hatina rakirin. Yanî tiştekî welê xirab navbera wa de nemaye, her tiştê wa ser masê, danostandinê wa pev re germ in. Ji bo yekê mesela pêşmergê roj jî wê zêde nebê kelem wê werê çareserkirin bi rengekî germayî. Kak Hesên tiştekî din yanî meselen statû li ku derê dimîne? Yanî niha eger HSD tevlî artêşa Sûriyê bû, Rêveberiya Xweser dimîne, namîne, statuyeke Rojavayê Kurdistanê wê çê bibe, yanî eva rêve yanî ev ev statu wê berê wê li ku derê bê piştî ku yanî hêzên Sûriya Demokratîk bûn beşek ji artêşa Sûrî. Na yanî wê bi çi rengî bibin beşek ji artêşa Sûriyê ev miro hinkî danê alîkî yanî rengê wê ku yê Hesedê dibêje ku Amerîkî dibêjin statuwa Xweseriya Demokratîk wê bi temametî wek xwe û niho bimînê. Tenê ew bîroyên hatîn girtin yanî mektebên hikûmeta navendî yê dundur herêmê de hatîn vekirin wê werin hatîn girtin wê werin vekirin danûstandinekî bi xurtayî wê çêbê lê statuwa Rojava ez bar dikim êdî dinya jî nema qebûl dike ku were rakirin. Ji ber ku yanî Kurdistan yan miletê Kurd ez li Ewropa jiyan dibim û dibînim çi nêrîn ser miletê Kurd, çi nêrîn ser statuwa Rojava jî û ser Kurdistana Azad jî li Başûr nêv miletê dinyayê de yan jî bi temametî siyasetmedarên dinyayê jî yanî çi li Ewropa bê çi li Amerîka bê nêrînekî gelkî erênî ye. Ji bo yekê cem wa wê tişkî gelkî giran bê ku pişta xwe bidinê. Bi taybet jî gelek Xelkên xwedîdemîr û wijdan yê dîtine ku va kesa bi hezara şehîd ber wê axê de dane, ji bo yekê tirsa min bi wî rengî nîne. Ez yekî ne zêde yanî keyfxweşê demê pêş im her tim nêrîna min piçkî reşî tê de heye lê niha ez gelkî dibînim ku Rojavayê Kurdistanê statuwa wê Eger tiştê heyî hemî jî nemînin, lê sedê not ji wê ji wa tişta bimînin û mafê Kurda jî wê di destûra Sûrî de mecbûr in hikûmeta demikî ya Sûrî heger bixwazê bimînê, heger bixwazê berdewam bikê, divê meselê xwe bi Hesedê û miletê Kurd re çareser bikê û li gor zagonên nuh werin danîn, ew zagon mafê miletê Kurd, heyîna miletê Kurd, çareseriya Mafê miletê Kurd tê de werê danîn û bi rengekî ku miletê Kurd çawa dixwazê. Gelekî spas mala te ava Hisên Omer şîrovekarê siyasî ji Bruksel.